گوندê Xanika Abdo Gundê Xanika Abdo li başûrê Rojhilatê Kobanê dikeve bi 40 kîlometrî. Navê gund hatiye tarîbkirin bi navê Xanîk Tehtanî. Gundek pir kevne û ev tişt xuya dibe di şikeftan de û di tirban de. Ev şikeft bi navin mîna şikefta hêştir yan deve, şikefta tarîxt û tarîxt tê bi wateya mirîd ji ber got di vê şikeftî de olperistî dikirin. Mezelek kevin di gundê heye nayê naskirin dîroka vî mezelî. Çar bîrê kevin di gund hene tê gotin gojdema Romaniyayê. Neşteciyê gund dibin neviyên yêgo gund ava kiriye û li ser kêla tirba wî nivîsandiye ew bi xwe nivîsandine 189 wateya 1890 yan 1891 xweçûyî ser dilovaniya Xwedê. Çandiniya genim ceh nîs kemunê dikin û çandiniya darên zeytûna û fistaqan û gûyîz û loza dikin. Neşteciyê wê 1000 kesin ji êla şêxanin û hemû meriyê hevin û meriyê wan li bajarê Serêkaniyê jî heye. Dibistanek seretayî li gund heyî ji sala 1976 de. Ev agahî beşeke ji gotareke ji hêla parêzer Salih İsa hatiye nivîsandin û yê ji min re rêkir kurê gund Elî Abdurrahman silav û rêz ji her duwan re û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.